Balyozê Amerîka yê berê û dawiyê li Sûriyê Robert Ford hin ragihandin derbarî doseya Sûriyê da ku rojnameya Şerq El Ewsat ew yek belav kir. Ford ku bi bêhtirîn kesê ku ser doseya Sûriyê kar kiriye û horgiliyên wê nas dike dibîne ku Îran wê Amerîka neçar bike ku ji rojhelatê Sûriyê vekişe wekû berê ji Beyrûtê sala 1983 û ji Iraqê vekişiya. Her wiha Ford got piştgiriya Washington ji bo PYD ne reweştî ye û nezaniyek siyasî ye. Ford di wan daxuyaniyê xwe de vegeriya destpêka şoreşa Sûriyê û seredana wî ji bo bajarê Hemayê di havîna sala 2011an de ku ji wê demê de wî gelek caran li Şamê ji opozisyonê re gotiye Ertêşa Amerîka derbasî Sûriyê nabe û piştgiriya opozisyonê nake bi taybetî piştî şerê Amerîkayê li Iraqê. Ford dibêje, Min li Hemayê got bila şoreş aştiyane bimîne, ji ber ku tund û tujî çêbibe ertêşa Amerîka nayê bi we ve û serbar kir, Sûrî ne ji bo piştevaniya û yarmetiya Amerîka şoreş kirin, lê ji bo rûxandina rejîma Esed. Her wiha Ford got, Me pêşbinî nedikir ku Îran û Hizbullaha Lubnanî bi hezaran ji çekdarên xwe bişînin Sûriyê. Me pêşbinî nedikir ku Hizbullah nav û dengê xwe li cîhana erebî bike qurbaniya Esed. Ford eşkere kir ku Washington di sala 2013an de mana Esed qebûl dikir, berûvajî ragihandinên xwe ku daxwaza rabûna Esed ser desthilatê dikir. Robert Ford di wan daxuyaniyên xwe de berdewam kir û got Esed ser ket û di 10 salên bê de ew ê Sûriyê hemî bixet bin kontrola xwe de. Esed, ser kuştin û eşkencekirin û derbederkirin û koçberkirin û bikaranîna bermîlên teqîner û çekên kîmawî nayê sizadan. Hin dem ji rejîma Esed re pêwîst e ji bo dubare Der'a bixet bin kontrola xwe de. Her wiha wê biçe Idlibê jî û Rûs wê alîkariya wê bike ji bo vegera Qamişlo û wê rêkeftinan bi Îran û Tirkiye re bike ji bo rûxandina Kurdan. Derbarî amadebûna Washington ji bo parastina PYD ku hevalbendê wê ye li Sûriyê, Ford got ku hûn guman dikin ku Amerîka li Qamişlo şer bike, we bihîstiye ku berpirsekî Emrîkî gotiye piştî ji navbirina DAIŞ'ê ew ê bergiriya Rojavayê Kurdistanê bike. Amerîka bi ti şêweyan bergiriya PYD dijî Esed nake û tiştê ku Amerîka li gel PYD dike nezaniyek siyasî ye û ne reweştî ye. Ford di dawî de got berpirsên Emrîkî jê re gotine ku PYD û Kurdên Sûriyê şaştiyek mezin dikin dema baweriyê bi Amerîkayê dikin. Ford got wê Îran gelek serkeftinan li deverê encam bide û wê Amerîka vekişe. Tevî ku Trump ragihandiye ku ew ê hebûna Îranê li deverê qels bike lê ew nizane ku ew lîstik bi dawî bûye û Amerîka gelekî dereng maye ji bo wê yekê û Obama gelek bijarde li pêş Trump nehêlaye.